Mezopotamya TV pêşkêş dike. Li dîroka 24 ê vê mehê roja şemî demjimêr 20 û 30 deqîqeyan bi dema Ewropa, 22 û 30 deqîqeyan jî bi dema Kurdistanê wê bernameyekê taybet ji we re bê pêşkêşkirin. Bi awayekî zindî li ser her du malperên Facebook û YouTube'a Mezopotamya TV. Bername bi pêşkêşvantiya nivîskar Gernas Koçer wê were pêşkêşkirin. Mêvanê bernameya me Doktor Şêx Murşîd Meqsûd Xeznewî. Hûn jî dikarin pirsên xwe li ser hemû ol û edyanên nava civaka Kurdistanê de ji me re binivîsînin û bersivên pirsên xwe li mêvanê bernameya me bibihîzin. Mezopotamya TV reng û dengê Kurdistanê ye li ser sosyal medya. Bila her tim çavên we li ser Mezopotamya TV be.